پشتی êrişa Amerîka li ser bingehên mîlîsên Serb û Îranê ve her yek ji Wezareta Derve û Berevaniyê Amerîkayê sedemên topbarana ji aliyê Amerîka ve diyar kirin. Wezareta Derve ya Amerîkayê daxuyaniyek belavkir tê de ragihand ku Mike Pompeo Wezîrê Derveyê Amerîkayê derbarê êrişên vê dawiyê li ser bingeha Iraqê ku hêzên Amerîkî û Iraqî li xwe digirt li gel Antonio Guterres emîndarê giştî Netewên Yekgirtî tên geşekiriye. Tê daxuyanî de hat ku Wezîrê Derveyê Amerîkayê tekeziyê li ser neyazê Amerîka ji armanckirina bingehên hişda şeعبî kir ku niyaza wan ew e rêgiriyê li Îranê bikin. Ji alî xwe ve Jonathan Hoffman, berdevkê bi navê Pentagona Amerîkî di daxuyanîkê de sedemên êrişa Amerîka li ser bingehên mîlîsên Serb û Îranê ve diyar kir. û got ku berîdemekî mîlîsên Hizbullah bingehek Iraqî ku hêzên Amerîkî û Iraqî li xwe digire bi 30 mûşekan armanckirine ku di encam de welatiyekî Amerîkî li gel du ji hêzên Iraqê hatin kuştin. Piştî ku bingeha Iraqî rastî topbaranê ji aliyê mîlîsên Serb û Îranê ve hat, Amerîka bersiva wê êrişê da û 5 bingehên mîlîsên Serb û Îranê ve armanc kirin, 3 ji wan li Iraqê û 2 din jî li Sûriyê.